هندک ji derên rojnamevaniyê ragihand ku şandek nû ji Partiya PYD seredana Şamê kiriye û bi serperestiya Îranê civînan li gel berpirsên rejima Sûrî pêk tîne. Malpera Basî News li ser rizarê jêderekî taybet belav kiriye ku niha şandek ji PYD bi serokatiya serkirdeyekî PYD Sînahûk dîbû seredana Şamê dike û guftûguyan derbarê rêveberiya û pêşeroja deverên Kurdistana Sûriyê li gel berpirsên rejima Sûrî dike. Jêderekî ku nexwest navî were eşkerekirin diyar kir ku ev 5 rojin civînên di navbera her du aliyan de li Şamê têne li darxistin û bi serpiriştiyekî Îranî tekez kir ku danûstandeyên di navbera wan de sînorê babeta rêveberiya xwecihî derbasî nekirine, ji ber ku rejima Sûrî tiştekî pêşkêşî PYD nake. Malperê her wiha balkişand ser wê yekê ku rejima Sûrî tiştekî nade PYD, lewma PYD neçar e daxwazên rejima Sûrî cêbecê bike. Bi taybetî di vê demê ku rejima Sûrî gelek bihêz bûye û li beramber wê jî PYD gelek qels bûye. Beriya niha jî berpirsekî Encûmena Sûriya Demokratîk ya bi ser PYD ve ragihand bû ku danûstandin di navbera PYD û rejima Sûrî de wê taybet bin bi babetên xizmetguzarî wekî dubare vegerandina kar li bendava Firatê û vegerandina elektrîkê li devera Kurdî. Riyad Dirar berpirsê Encûmena Sûriya Demokratîk ya bi ser PYD ve diyar kir ku ta niha danûstandin di navbera her du aliyan de bi tenê duwarê xizmet û guzariyê de ne û serkeftina van danûstandina dimîne li ser rêjeya baweriya di navbera her du aliyan de. Ev e demeke PYD û rejima Sûrî dest civînan kirine ji bo guftûgûkirina pêşeroja Kurdistana Sûriyê de û di demê ku PYD bajarên Kurdî ji al û wêneyên Kurdî valekirine û amadekariya radestkirina deverên Kurdî ji bo rejima Sûrî birêyan van civînan dike.